Nisêbîna min. Ez ê dilê xwe bavêjim ava te ya spî. Êşên bêwar bifetisînim. Yan jî piçek ava spî li dilê reş bireşînim. Berê xwe bidim girnewaz. Li ser nanekî qewilkirî hêsiran biherkînim. Herim gundekî şewitî, li ser xaniyekî bêderî navê birîno binivisînim. Dilê xwe yî bijan, dilê xwe yî bijan ji kelehê werkînim. Dengê xwe li bagokê xînim. Li taxa mîtanî çavên bahrok bigerînim. Li qiraxa sînorên te destmalekê keskayî li çavên xwe bigerînim. Li ber lingê Qamişlokê, li ber lingê Qamişlokê vî dilê xwe biteqînim. Ji bernameya gundê me silav û hurmet temaşevanên hêja. Hefteya borî me behsa hin devera Nisêbînê û gund û gundikên herêmê kiribûn. Em ê di vê beşê de behsa dîrok û çand her wiha dêr û keşîşxane û xirabeyên herêma Nisêbînê ji we re bikin. Dema behsa Nisêbînê tê kirin yekser xirabeyên Marînê tê bîra meriv. Xirabeyên Marînê dikevin bakurê rojhilatê navçeya Nisêbînê û ji navendê 15 kîlometre dûr in. Marîna ku Asûriyan jê re Merdis ango Maris gotine, Yek ji ciyên herî dîrokî û kevnar û bajarê mezin ê Mezopotamyayê ye. Di demên cuda de gelek destan guhertiye. Marîn ku di dîrokê de bajarekî pir kevin e, îro di nava kevir û axê de ye. Di nav xirabeyên Marînê de bermahiyên weke dêr û keşîşxaneyên ku aydê civakên kevnar ên Roma, Bîzans û Suryan in hene. Keleha ku li rojavayê bajêr e, di derbarê paşeroja Marînê de nîşaneyên girîng radixe ber çavan. Qesir, dêr û keşîşxaneyên ku dikevin aliyê bakurê bajar, li ser zinar û li ber deriyê şikeftan nivîsên bizmarî û wêneyên cûr bi cûr yên rolyefê şaheserên hêja hatine dîtin. Şikeftên ku însan dikare wekî çaryeka jor a bajêr bihesibîne ji goran pêk tên. Ji ber ku ava herikbar tune ye, di her malek de sarinc ango avsark heye. Her wiha li rojhilatê bajar çar sarincên bi mezinahiya 60 caran 60 metre ji zinaran hatine kolandin û banên wan bi dîwarê navberê di şiklê kemerekî de ji hev hatine veqetandin hene. Tê gotin ku dema Tîmûr diçe ji bo dagirkirina Cizîrê, xelkê vê derê Ji ber ku dijberiya Tîmûr dikir, di bin şûr de tê derbaskirin û bi vî awayî Marîn careke din şên nabe. Dêra Morbobo li bakurê rojavayê gundê Merbabê ango Morbabo li serê çiya ye. Ji dêra ku di nava zinaran de hatiye kolandin re dêra bin erd jî tê gotin. Keşîşxaneyê Mor Evgîn Li bakurê gundê Girêmîra li qontara çiyayê Tûrabdîn ango çiyayê Bagokê ye. Keşîşxane ji şikeft û avahiyan pêk tê. Mor Evgîn yek ji kevintirîn perestgehên herêmê ye. Di belgeyan de hatiye nivîsandin ku Mor Evgîn yek ji pîrozgehên xirîstiyanan û mizgînvana Încîlê ye. Keşîşxaneya ku dîroka avakirina wê ne diyar e, di nav gel de bi navê Dêrmarok jî tê naskirin. Keşîşxaneya Mor Abraham li lûtkeya çiyayê Bagokê ye. Ev keşîşxane ji perestgehekê bêtir dişibe baregeheke leşkerî ya mezin. Di nêrîna pêşîn de tavilê diyar dibe ku avahî ji demên kevnar e. Tê texmînkirin ku ev avahiya pir kevn Piştre ji aliyê xirîstiyanan ve bûye dêr. Mor Abraham tê wateya Brahîmê xoşewîst. Brahîm keşîşekî xirîstiyan e ji bajarê Kaşgarê yê Asyaya Navîn bû. Kela Haytam ango Kela Dimitrius di navbera gundên Merbabê û Badibê de ye. Keleh li qûntara lûtkeya çiyayê Bagokê ye. Keleh ji aliyê parastina rêya ku ji bakur ber bi deştê ve diçe ve Di bin ewlehiyê de ye û li ciyekî girîng e. Di kelehê de deh bask, sê bircên nobetê û çend odeyên rûniştinê hene. Bilindahiya dîwarên wê li hin ciyan bi qasî 10 metreyan, bask digihîje 16 metreyan, birca nobetê jî nêzî 18 metreyan dibe. Tenê di aliyê deriyê başûr de meriv dikare têkeve kelehê. Li qada kelehê depoyên avê weke sarinc û avsark, embarên daran û odeyên. leşkeran hene. Keleha Eznawirê li bakurê rojhilatê navçeya Nisêbînê ye û ji navendê 14 kîlometre dûr e. Keleh li serê girekî li ser geliyek fereh e. Keleh di sala 970an de ji hêla Hemdan bîn El Hesen, Naser El Dawla bîn Evdila bîn Hemdan ve hatiye çêkirin. Dirêjahiya wê ji rojhilat ber bi rojava ve 400 metre ye. Ferehiya wê di navbera 30 û 60 metreyan de diguhere. Qata deşta ku keleh lê hatiye avakirin li rojhilat 800 metre û li rojava jî 300 metre bilind e. Keleh bi 14 bask û du bircên nobetê hatiye zeximkirin. Yekane deriyê wê yê ku ber bi başûr ve vedibe, ber bi lûtkeyê bi aliyê meydana kelehê ve diçe. Li vir ji bo ciyê keyê kelehê taybetmendiyek hêjayî dîtinê ye. Birca wê ye ku li başûr e û serdestê deşta rojava ye hê jî li ser piya ye. Bermahiyên Xetabînê 4 kîlometre li bakurê navçeya Nisêbînê ne û li kêleka geliyê ava spî ne. Herêma ku di gelek deman de weke qada niştecîhbûnê dihat bikaranîn, îro bi giştî ji aliyê koçeran ve tê bikaranîn. Li Nisêbînê qenaleke hêjayî pêbehskirinê heye. Ev qenal, qenaleke dîrokî ye. Qenal ber bi rojhilat ve bi rêya Îpekê re li bakurê gundê Gundikşikrî 1500 metre li başûrê rojhilatê gundê Girêmîra ve dirêj dibe. Tê gotin ku tiriya li gundên çiyayî yên derdora bajarê Marînê têne çandin, di firaqên kevirî yên ku ji zinaran hatine kolandin de têne esirandin û pişt re bi rêya vî qenalî diherikînin paytexta padîşahiyê yan Înovayê. Kela Şîrvan di sala 451an de ji aliyê Sasaniyan ve ji bo pêşîgirtina li eşîrên Bîzansiyan hatiye çêkirin. Di sala 451an de di şerê navbera Bîzans û Sasaniyan de Sasanî bi ser ketin. Sasanî xelkê herêmê dîl girtin û birin Kela Şîrvanê. Fermandar nexweş dikeve wê gavê. Kahînek di nav girtiyan de heye, fermandar sax dike ku wî berde. Ji ber ku ev fermandarê bi navê Baraz kesekî gelek zalim e, gelên derdorê li hember wî serî hildidin. Baraz serhildanê bi tundî ditepisîne û bajarên Medyad û Hezexê yên ku alîkariya serhildêran dikirin talan dike. Keleha li bakurê rojhilatê Kalikan û di navbera taxa gundên Kalikan û Kemîna de ye. Qesra Belek 40 kîlometre li bakurê rojhilatê navçeya Nisêbînê ye. Li vê derê xirabeyên bajarekê ku tê texmîkirin aydê serdemên pir kevin û bermahiyên keleheke mezin a ku di nava vê wêraniyê de radibe û ji aliyê gelê herêmê ve jê re Qesra Belek tê gotin hene. Serê Kanî û Şahban berhemên dîrokî û kevnar bi awayekî navborî li pey hev tên û 30 kîlometre li bakurê navçeyê ne dihewînin. Li aliyê jorê yê Serê Kaniyê keleheke wêrankirî heye ku berê wê bi gelî ve ye. Şatoya ku navbera Serê Kanî û Şahbanê de ye û dîwarên wê hê saxlem in ji kevirên birîn hatine çêkirin. Ew hê jî li ser piya ye. Di kolandina qenalê de ku di sala 1969an de bi mabesta gihandina avê ji gundan re hatibû çêkirin de di carekî de pereyên zîv û pereyên aydê Îskenderê Makedonî hatin dîtin. Di derbarê dîroka niştecîbûniya vê derê de agahiyên girîng dide me. Ji xeynî vana li deverên cuda yên navçeya me gir, qesir û jîngehên din jî hene. Girê Mîra û Kertwên ku girên herî mezin in niha bi temamî şên in. Gelek keleh wek kela Kavarê ya di navbera Hatxê û Stîlîrê de li benda lêkolînên zanistî ne. Em bi xemgînî diyar dikin ku gelek şûnwar û kelehên me yên dîrokî weke keleha Stilîlê ji bo dîtina xezîneyê bi tevahî an jî qismek ji wan hatine hilweşandin. Dêra Mor Yuhana li rojhilatê keşîşxaneya Mor Evgîn li qontara zinarên Çiyayê Tûrabdîn ango Çiyayê Bagokê de ye. Ev der ji hejmarek avahiyên kevnar pêk tê. Di nav gel de bi navê Dêrgazel tê naskirin. Keşîşxaneyê Mor Evgîn 5 kîlometre jê dûr e. Dêra Mor Aho Patrîkê sêyem di dema Aqûb de bi lezekkirina hin beşan tê guhertin. Xirabbava ango Xirabbaba li bakurê rojavayê Nisêbînê ye û 34 kîlometre dûrî bajêr e. Li gundê Bezekê 116 heb şikeft hene. Şikeft bi piranî durêz in. Hin jê jî hene sêrêz in. Li ser wê kelehek bi navê Keleyê Piçûk lê bi tevayî hilweşiyaye û keleha duyemîn jî bi navê Kela Mezin li ser girekî li bakurê rojhilatê ye. Her çend dîwarên derdora vê kelehê qismî hilweşiyabin jî ciyên wan hê jî diyar in. Sê kîlometre li bakurê wê xirabeyên Kentûr û bi qasî 5 kîlometre li bakurê wê jî ciyekî bi navê Dermûskê heye. Ev der tê texmînkirin wekî keşîşxane û kelehê hatiye bikaranîn. Belê temaşevanên hêja, me bi helbesta Gula Spî dest pê kir, em ê bi gotinekê Apê Mûsa bi dawî bikin. Çaxa botî û stilîlî diştexilin, dengê wan wek muzîkê ye. Bi hêviya ev gotin neyên jibîrkirin, bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.